Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dê em û hîn geştine pêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa Êvara Badînan. Em hemî roja dibêjîn evrûke filan barês mêvanê me, evrûke filan doktor mêvanê me, evrûke filan parlemantar mêvanê me, evrûke em dibêjîn Hînên hêja mêvanên êvara Badînan satin, bînerên ku hîn li mala xwe, li ser karê xwe, li her cihekê hîn hemî mêvanên êvara Badînan in bi peywendîkirinê di bernamê êvara Badînan de. Evrûke êvara Badînan di xizmeta heweyên berêz ketin bi şêweyekê dî ku ew jî wergirtina peywendiya bîtin sebaret bernamê êvara Badînan bîtin eve pitir Hizar xeleka êvara Badînan tête pêşkêşkirin pitir ji hizar xeleka êvara Badînan tête pêşkêşkirin çinku bernameyeke di heftiyê de pênc roja tête pêşkêşkirin lewma di vî mawey de wekî me gotî pitir ji hizar xeleka ye êvara Badînan tête pêşkêşkirin. Meviya ku di vî demî de em ê digel hewe pitir aşna bîn. Hînên bîner we daxwazî hebin, we rexne hebin, we her têbîniyeka hebîtin sebaret êvara Badînan û baştirkirina êvara Badînan û pitir xizmetkirina heweyên berêz. Çinku bername dema tête pêşkêşkirin bo heweyên hêja û xweştivî ye. Bername ne bo hindê ku kesek yan layenek tenê xwe tê de bînîtin, belku bername bo hindê ye ku em wekû wê pirê bîn ewa ku hewe divêtin navbeyna heweyê hawilatî, civakî û navbeyna layenê peywendîdar ku ew jî hikûmet e. Lewma wekî me gotî, ev rûke êvara Badînan dê bi vî rengî xizmeta heweyên berêzketin ku dê rabîne bi wergirtina peywendiyên heweyên hêja û xweştivî li her cihekê Herêma Kurdistanê bît heta li dervey herêmê jî ku dibê zor cara peywendî bo me li derve jî tên em dê wendiyê tewe wergirîn sebaret em bêjîn pitir berdewamîdane bi vî bernameyê çinku heker bernameyê êvara Badînan hebîtin bi heweyên berêsiyê hey. Heker bernameyê êvara Badînan bête pêşkêşkirin û mêvan bêtin, ber heweyên berêz têtin ku dengê hewe bigehîtin ku bîtin gelek kes li mala xwe yan her cihekê zî bi zî negehîte filan rêveberî û filan em bêjîn wezîrî û heta dîmayê. Lê di bernameyê de wergirtina peywendiya zî digehine êk û du, çav bi çava dikevin û ew dişêtin êkser gel baxivîtin û her têbîniyek û her kêşeyek û her rexneyekê lê bigirîtin. Wekî me gotî bû berdewamî dane vê karî, vê xizmeta kêma ku me bo heweyên berêz pêşkêş kirî, em evrûke dê peywendiyên hewe wergirîn û her rexneyek, her têbîniyek, her daxwaziyek sebaret bernameyê êvara Badînan dihête wergirtin û anehiya xwe dê li piştî bernameyê jî her êk ser û di rojê dihatî ji rojê dihatî jî de wekû em bêjîn beşê bernama û berpirsê bername û gel rêveberê Badînan sa dê rûniştin ser hênekirin bo yekê ku em bizanîn ka heweyên berêz çi daxwazî hebûn, heweyên berêz çi rexne hebûn, heweyên berêz çi têbînî hebûn bo pitir xizmetkirina bernamey û bo pitir xizmetkirina xelkê Herêma Kurdistanê û giştî û taybet xelkê devera Badînana xweştivî. Me hevalê berêz yê Badînan Saad Kak Beyar peyamnêr û digel hevalê gel da rabûyne bi encamdana çend dîdareka li nava bazarê Dihûkê ew jî sebaret hindê kaêvara Badînan çi biket yan çend şiyaye tiştekî biket û dahatî jî da dê çawa şêtin berdewamiyê dete xizmeta xwe çend dîdarek encam dayne. Em destpêkê berî wergirtina peywendiyê teweyê xweştivî em diçîne ser guhdariya Wan dîdarakên guhdariya wan têbînî û pêşinyarên hawlatiyên berêz keyn paşî dê vegerîne ve wergirtina peywendiyên hewe. Em li hîviya peywendiyên hewey ne lê piştî em li va dîdara vedigerîne stûdyoyê. Digel me bin em ê digel wey ne. چ بێتە کرم بەڕ. سەرەتا بەخێرهاتنی کەنالە بەڕێزەکەتان دەکەم. بەڕاستی کەنالی ئێوە مینبەرێکە نێوان خەڵک و حکومەت. پەیامەکەی هاوڵاتی دەگەشێنێ بە حکومەت. هیوادارم لەو بەرنامەیەدا زیاتر پەرە بە ڕولی گەنجان و سەقامگیری ناوچەکە بدەن و لە کاتێکداش خەڵک معاناتی زۆرە یەک نەبوونی کارەبا و ئاو و پێداویستیەکان بە تایبەتی ئێستا لە زستاندایە. نەوت نییە خەلک پێویستی پێیە ئاخر ناکرێ یعنی بەرمیل بە 120 دۆلار یاخود 20 وەرەقەیەک بێت لە بە تانکەر بە 50 دۆلار بێت و بە بۆریش بە 25 دۆلار بێت دەبێت ئەم نەوتە بۆ خەلک بێت و لە کاتێکداش خەلک مەعاناتی لەسەر حکومەت هەیە حکومەت پێداویستی جێبەجێ بکەت و کەنالی بادینانیش بەڕاستی تاکە کەنالە بیگە مینبەرێک نێوان خەڵک و حکومەت و پەیامەکە دەگەیەنێ بە حکومەت و هیوادارین حکومەتیش لە ڕێگەی کەنالی ئێوەوە چاوێکی گەش لە هاوڵاتیان بکەت و مەعاناتی خەلک تێبگەیەنێت. بڕاستی gelek tişt me hey. Ji wana eger xwe nêzîk arê şit xelkî bikete xudan. Ji ber ku ev krîza vê dawiyê çêbûyî xelkê me gelek tengav kiriye û givaştin ser xelkê hatine kirin ji layê aborî ve. Bo nimûne eger tu bihêna bazara Dihokê kiriyên dikana hêj nehatine xwarê, kiriyê dixaniya nehatine xwarê. Erzaqê hikûmî vê gavê nahetin. Yê bazirganî giran e ser hawlatî. Gaz nîne heta ve zivistan xilas gaz nîne. Gaz giran bû. Kehreb nîne. Xelkek yê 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 tengave dixwe da. Çunku arêşit xelkî nahêne çareserkirin. Dem hezkên xilolê bername hewa da gela sebeb bine pê kirin û pê girî pê te kirin. Ne me vê govê kore be, ne me av e. Qeyrana ev qeyrana gelek o ser me jî diyaye. Xwedê kî ez soyek taksî me rojê me sed zar şûl kirin vê govê ez 20 hezar şûl malya. Yani em hezkên bi vîya ew diyo bername hewe. Yani ev cihêt peywendîdar haş me hebî û gul me hebî û xul me bikena Xudan em gelek hezkên. Heqê kore bê têt gelek, ê avê têt gelek, yanî ev şe jî me nînim Xwedêyekî. Xwedê em ava qeyraneka yekî dibêjin ya yekî dibêjin ya hema hemî civakê vegirtî. Yanî em hez dikin hema ne bes wekî dibêjin bi rêka bernamcê, bi rêka hikmetê, bi rêka hemî dam û dezga yanî xwe li vî şehbî bikene Xudan û Xwedê neyê baş e ama ma rastî. Yanî ne kiriyê bigire, ji karebê bigire, ji hema ji hemî tişta. Xwedê çareserî ma çi bêjim. Xwedê destê cihê bilind da vêca her Allah. Xwedê xelk mihtacê karebê ye, mihtacê gazê ye. Ev qeyrane ser me şidya û dirêj bû û hindî piçekarî ev qeyrane sizbî ştî berê nemaye. Bes gaz nîne û kareb nîne û me niyet em cekê biçîne mal hema ava kelbî serê xwe bişo. Eh bila babete bine behskirin bine pêşçavkirin bine welgirtin. Eh. Parê alemê nadine wan, qeyran e, parê wan dine wan dê hemî çi çêbît. Xwe dest xwe dibînim bernameyekê serketiye gelek. Yani ev bernameya xwe li êşadarê xelkî dikete xudan û bes wekî me diviya meselen biraderekê dê mêvan ketin ser babetekê diaxivît. Me diviya yani çar pêncekî nabana û ew mewzûê te ew terh diket meselen pêk ve girêdayî bana. Meselen da wekî danûstandinekê çêbît meselen wekî pisyar û bersiva da çêbît da arîşe pitir hêne berçavkirin bo xelkê me. Û ez Xwedê bara pitir hema xwe meselen arîşê di xelkê di komelatî yê darayî yê yanî tiştê tosa bi xelkê me ve girêdayî. Xelk vê gavê pê tivî hindê ye çunku xelkê me di vê qeyrana darayî de yê tengav bûyî gelek. Belê bîneran zivrîne hebû temamiya êvara badînan û wergirtina peywendiyê tewe lê biradera em bêjin evên dîdara da diyar bûyn heqîqet gazinde hebûyne û dibîtin li zorbeya va gazinda jî me xwe kir bîte xwedan lê kêşe di kîrê de ye Yanî bila mirovê rastgo bît gel hawlatiya. Em dê rêveberî în nevêrê, em dê kesanê em bêjin şûle jî în nevêrê. Vêrê belko zor we'da bidete xelkî, belko zor bêjte xelkî em dê hokeyîne hew ez jî yê digel vê êş û azara hewe da dijîm û hizir key wextê ev kese derkevîtin bît gorankariyeke bît û gelek kesa We'd jî dane lê dê çîtin çi tişt nahête cêbicêkirin yanî mixabin piştî li vêrê derkevîtin piştî hingî çi tişt nahête cêbicêkirin ew rêvebere çi tiştî naket. Xelkek jî dibîtin heqê we ye dibîştin pa li defte. ev soze da me. Boçî li piştî hingî evê sozê cihê xwe negirt? Boçî ev soze nehate cêbicêkirin axir em li hêviya vê sozê bûn? Yanî birader hemî gazindê li ser hindê dikin. Yanî ev e demeke bîtin hema kêmtirîn tişt gaz û kareb bin. Heker welatekî wekî vê gavê yanî gaz û kareb bibine daxwaziya xelkiya serekî rastî tiştekî zor seyr e. Axir ev e rojek nîne ku me hukimranî kirî û ev e carek jî nîne em ser taxivîn û ev e carek jî nîne em rêveberekî tînîn ser vî babetî baxivîn yan giftûgoyê yan minaqeşat hebin. Hêşta biradera gazinde hene em dê pitir ser gazindên wan jî rawestîn lê birader ser hêlê ne. Em dê wergirîn û paşî temamiyê deyne em bêjîn gengeşê digel hevalê dîdar encam deyn. Ka karwan êvar baş. Alo selam serçava çawanî baş î? Serçavên min zor spas kak Karwan. Serçava bira destxweşiyê li bernameyan dikim. Memnûnê te me kak Karwan. Ustazê bes bira bê zehmet min sê pisyar hene. Serçavên min. Serçavên min. Ehlen sehlen. Bijim birayê ezîz nika pazara ve dina bernamiş bes ser êvariya ka gazindê di nav xelkî dirist e bes medya rojekê çavpêkeftinek habane nav dadgeha de nav belediya de yanî pisyar hawlatî erda nekire hindek şexsê tên meselen bi defterê payê xelkî xwin hêvî dihêne miqabilî dadwerî de bijine wela me pêş hênabî 50 rojekir bidey. Yani eva zerareka mezin e bi şebîzekirin hikmetê hindek madeyê tenê 160 de heta nekir teyî madde çin. Nîveka madde me jî vê gavê qanûna Iraqî xid mesleheta hikmetê de ne. Zor can. Çin mesleheta şebî de nîne. Belê. Ev yek. Ya dê jî destxweşiyê careka wî bernameyên gû dikin nisbet wan bernameyê soz vekirî ku me wişê pirsiyareka wisa rûn û aşkera biketin. Belê spas bo te hevalê. Neke eva zivistan hat û eva heyva du jî hat yanî heyva sê bihar e. Belê. Yanî alemê ne gaz e ne karebe ne tişteke bike şolî. Here dara bike dê hikmetê te girîtin. Çi dizîkî ve her çekê tu bikey. Çareser nîne yanî. Dara bike çareser nîne. Ker ne îlo bi siyahetê bes bên çiya binzin ew şên bên eyn cihêlê wan bên bi xwe dara bikin û deke çêkin. Belê. Bes dengê te me seyda. Belê belê. Berdewam be berdewam be. Belê. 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 Bêjim efû. Bêjim bi van beramê tisa yanî gelek şexsiyet hene dihên û dara dêkan û dê bi xwe îbarî rîne xwarê serê çiya adî ye. Bes şexsekê feqîr dihê darekê diket gelek jî razê mehkemê de, mehkemê dihok. Dihên darekê de gotin în şirtê xabatî çûn girtin înan daxilî mehkemê kirin, tewqîf kirin. Ji bilî tewqîfkirinê hest ku fezaheytan jî diçin nav mehkemê de. Û şexs jî yê teng dihên dara dikin û melûm e dihên dihêne mehkemê xwe êk roj nayêne girtin. Û dihêne berdan jin berî ew ji tiştê wisa nekiriye. Kak Karwan, Yanî ez feq û pirsyarek zereka ez dikim. li mehkema ve û qanûnê me û Kurdistanê. Zor. Û mehkema me jî bila mehkemê me yê dihok hema yê menteqa me Kurdistanê am. Belê. Hewakî Iraqê xwe lastîk e. Herçiyê vê dê bi xwe kêşî. Bila kes nebiştê mehkeme û serwer e û qanûnê serwer ker. Na wela. Şexsê hey dê deh wereqê şexsekê xwe du sala dê hikim bî. Şexs jê hey min çavê xwe yê min 40 defterê dixwayî. Hecî defterê xwe hezka ve du ereqa bixwe. Ereqa enê şexsê dî ye tenê di hakimî tê medenî. Û bi miqabil kabireyî xaniyê xwe yê hey sara xwe yê hemû çête. Yani min kes xwe ez êkî şiwana me. Kak Karwan. Min bes zêr hebû. Min min qit'eka kirî. Belê. Belê min qit'eka kirî. Ez wan roj dîçim di ava kem saet kemê xudanê mektebê yê xwe berze kirî. Çim ser min xwe kem xwe dît here dît bira jî xudanê mektebê deh car qit'a kirîn û firotin. Qit'a kem ke nema ye te firotî. Hêva hatin hêva çim ez çûm mehkemê me min dawe ser vekir. Dawe min ser vekirî newke destê min ser dilê min Rast e dawa min ceza ye çi? Mesela piştera deha tê biştan bira heka xwe tu xwe seheb key dike baştir heka tu xwe seheb nekey sibê me gavî min denî dê pîncî xwe weke. Ez 40 deftereka hefta wereqa kem dê qit'ay Zor kena min zêr hene neke min nît mûçeyê hey. Mixabin. Ez tişta bi çî bime hemû zaf qit'a min a weke firotin. Mixabin. Ez çi bikem dahatê min hikmetê çawa min sober ket? Zor cane. Bawer Sober nehewe Kak biştem Karwan. weke emî elhamdulillah îrhab nîne. Belê. Erê îrhab nîne. Zor baş. Zor cane kak Karwan. Hevalê berêz. Bîtin dengê min negihîte kak Karwan hevala. Belê. Kak Karwan mixabinî be. Kak Karwan yanî tu karê te li kî re diyar e te melumatê li ser dadgehê heyîn yanî. Tu li dadgehê şûl dike yan te hindî arîşe bû te çêbûyîne tu çûye dadgeha. Ez evel duhê ve sêhê ve mişkilî ketine mehkema Zor can. yanî serê min û dijevij bî. Zor Yanî can. min hoj xwe nema yanî min digot babo em adet çima vebû min tehtê min deftereke heftê wereqe ne. Belê. Min nîv nûçeyê hey min deftereke heftê wereqe min zêrê firotî min qit'ek Zor hebû can min e. firot. Xwedê harîkarî Min te gotin bît. bo qit'ekê kirim min mirteh bi xwe heykelekî ava kem çima zêde. Memnûnî te me kak Têne Karwan. mehkemê ez têne mehkemê Ez yanî yê 170 wereqe ne, ez hema yê temegirî derdikevim. Ez ji gor ku yê hey wirjêrî pêş çavê min 40 defter bûn, hakimî kire dawa medenî. Zor Dawa can. medenî jî seyda Belê yanî belê. dê kabroyê te Geheşt mehkemeyê dibiştê kak Karwan. vê Quranê meselen hinda pare ne belê min pê çênabî seyda. Min pê çê bît kêmtirê dem. Zor can e kak Karwan. Ez memnûnî te me birader serhêlî ne min nevê zêdetir heqe dem çû. Zor zor supas bû çûna te geheşt. Evîn xan êvar baş. Evîn xan êvar baş. Ser çavên min. Elo Evîn xan. Belê ez destpêkê pîrozbahiya li xwe û xêzana xwe li te dikim û programê te dikim bi rastî ez nizanim dê çawa te hejî dest xweşî dikim tu ji hemî tişta mastirî kekê bilbil bawer bike te gelek xizmeta me ya kirî û malê me kirî û dest xweşî bo te û stafê karî û karmendên badînana xweş dibî. Zor zor spas. Belê kekê Bilbil ez dê bêjim hebûna bernamê te ez keyfxweş im jî û hebûna bernamê te em dê berdewam bin hîn berdewam bin înşaellah em jî dê baştirîn xizmet bo hewe hemiya ke. Zor zor supas bo te. Belê kekê Bilbil ez jî vêrê bêjim ez hez kim demê tu hindek cara diktora mêvankî ez hez kim tu carekî ku yî giştî jî bitin em Meselen pisyarê xwe jê bike ya an bit. Zor baş e. Diktorekê. Ez ê bêjim gelek cara jî te hindek kesanê di mêvan kirîn. Ew kes in ev ê di me bi xwîna xwe, dengê xwe daye wana bar bike hatîne programê te. Te program be ya xizmeta wan kirî derketin jî bar bike ya ji min ve gelek ca wan kesa jî tu bo me nekire. Rast Û em hez kin kekê bilbil ew kesên tu mêvan dîn jî xwe li arîşê di me bikene xudan. Em wek fermanber bawer bike yanî dê bêjim mixabinî ve gelekî teynike di sirê sarma yê li ber sopa yê li ber siplêta haş feqîrî nîne yanî saet heştê heta saet sê em malê xwe têlin û tin kar dikin têne ve ne gaz e ne karebe ne ratibin nîv mûçe ye ji em hez dikin berpirsê me mezinê me haş me hebitin û haş dengê me hebitin. Belê Xwe zor. me bikin xudan, xwe feqîr bikin xudan gegê bilbil. Zor can e Û Evîn ez xan. dest xweşî li te dikim û Zor sima zor. min zax û heta dihokê bo te û nizanim gegê bilbil. Zor zor supas bo te. Gelekî hêja yî û dest Memnûn im. xweşî bo te û tu gelekî serkeftî bî û demê te baş. Memnûn im memnûn im zor zor supas Evîn xan zor supas. Me peywendiyek heye em dê paşî bersivên hevala û rûnkirin me li ser hebin. Zêrevan êvar baş. Başî bira. Serçavêd min kak Zêrevan. Demê te baş bira. Baştir serçavêd min bira fermo. Bira bê zehmet pisyareke bo sera dest pêşekî dest xweşî li bernamecê te dikim û bo vî bernamecê hostayê can. Memnûnê te me zor sipas bira. Bes min pisyareke bo yanî bo hikûmeta me hêj yanî hêj eve em nebûyne dewlet em herêmekîn ya ser herêmeka ser wekî bêjin serbixwe ne. Herêmekîn ya serbixwe belê ser bi Iraqeka dewlet be. Dewletek hikûmeta me û hizbê me neşin xelkê xwe birêve bin. Ta piştî em bûyne dewlet û sê çar sala derê û derwaze li me bigirin û û tişt bo me nehên dê çawa bi xwe birêve bin. Ka vê pişiyayê hez kim tu bernamecekî bidanî. Zor can. Yanî bo hikûmeta me hêj em herêmîn em neşin xwe birêve bibeyn. Ta piştî bûyne dewlet dê çi li me kin. Zor can. Zor zor supas kak Lê Zêre. tiştekî dî jî Belê. meqsedê ez bêjim me tişt bo pêşmergeyê kirîne. Ez Belê. xwe pêşmerge kim. Belê. Û bila partî vêndê baş bi wanê ez pêşmerg ne bi çi hîzbekê bes wekî ez li ser mêlakê partî ez damezrê ez partî me û zêrevanî me jî. Belê. Anî her sal du ratib me dixwin her sal 2014 du xwarin 15 jî du xwarin ev sale jî ev e şnîka heyva 11 hat hêşta du hey du heyvê de ve heyva du bû heyva du em ê dikin heyva yek temam bû. Eya ana anî dê çil pêşmerge kin pêşmerge şeşûla pê xilas û şer û tişt xilas bûn hindek pêşmerge haşa gelek pêşmerge Çunku gelek mezin e tê de dêyerî bide mala xwe dê bîte xwelî serê ser şari'a. Belê. Kak Zêrevan, cenabê te behsê zêrevaniyê diketin ku par yanî ev e du sal li dîf êk her salê du mûçê tewe hatîne xwarin. Her sal du mûçe. 2014 du, 15 jî du, 16 jî ev e, ev sala jî du. Sê sala ne du. Negotiye hew wekû dê ev e bû hewe bine wekû ku hikûmet dibêjî. Ez bêjme me yanî paşekewt. Paşekewt dê çi? Dê çi bûme paşekewt kevin? Belê. Zor zor spas. Hikme xelkê ma paşekat pêşmerge mamostane Hemî fermanber in Hemî. xanenişînên ma xwe ne ê ku dua paşekatê bo hemiya çêkerdin. Zor can. Zor zor spas. Gotî yanî hindî neftame neftame erzan bû gotî gotî neftame erzan bû vê gavê qeyrana nefta erzan e çîtin. Zor can. Panika nefta giran bû pa ew parê neftê çi lê çêtin. Zor can. Zor zor spas kak Zêrevan heval serhêlê ne dê hemiya wergirîn hindî me dem hebîtin. Kak Mêvan êvar baş. Êvar baş kak Bilbil, başî rehman. Memnûnê te me zor zor spas hevalê berêz. Ezîzî, dest xweşiyê li te û bernameyê te dikem û. Memnûnê te me birayê min. Û dest xweşiyê li hemî kadro û karmendên televîzyona Badînan sa dikem. Zor zor spas hevalê berêz. Rastî kekê Bilbil her êvar demjimêr şeşî êvarî çavê me yê li programê te ye û kadê cenabê kîşkî mêvan key û xizmeta malê me key û xizmeta te ya berçav e. Memnûn im. Belê. Û kekê Bilbil min diviya bi rêka kenalê te yê Badînan Sat peyamekê bigehînim û pêşniyareka kurt min a hey. Ser çavêd min. Çavê te sax bin Ruhan. Pêşniyara min kekê Bilbil ser gazê ye. Yanî heqeta pêşniyara gazê û sehbeta gazê niket nav mujtemehê me de. Belê. Taybet li umûmî Kurdistanê ya şinbij me te ya boy pitir belav bû. Yanî her cihekî tu biçî gazin da gazê ye. Belê. Belê baş e bi mişkîle nîne gaz nîne tewze nakin gaz nîne. Erê baş e pa ev gaza ticarî ji kî ve têtin? Baş e pa ev panzîxane vê gazê ji kî ve tînin? A mesela min bes min ev ez zanîba bila hingî ez miriba. Na îşala emrê te yê dirêj bîtin. Zor zor spas kak Mêvan heqîqet mixabin wekî ku me li destpêkê jî gotî enî welatek bîtin hosa bi rêve biçîtin û xelkek heta vêga vê gazinda hindê bike tiştên herî serekî axir heke kareb nebît gaz nebît çawa xelkek bijîtin û dibêjin jî yanî ku li herêma Kurdistanê bîrên gazê hene û we dibêjin yanî tête gotin. Dî kak Metînî wergirîn. Alo. Kak Metîn fermo bira. Çawanî baş î kak Bilbil? Serçavêd min zorê baş im. Kak Bilbil nike emil ber kore bo molîdey û kore bo molîdey qet'a bû. Eve ez bo eke me serê xwe neşiştîne ava germ nîne. Belê. Erê bes me zanî ba boş kore nîne û gaza me kî ve çît û kî ve têt. Nike ez telefona pîkemê bikem, pîkem dê bo me hêt no pizara. Ê babo te ez gaza ji kî ve înan bira wela em dikirîn. Erê ew gaza me pa kî ve çît bira. Rast. Yanî em em kurdê kergene nav nal û bismara. Era dora bira te te şeş heyva kete sicnê ve vê mehkeme. Zor can. Vêca em hêvîdar în, hêvîdar în kî bît ev meselê me Kurdî yanî nike goşt her malê de Bermîlekî be nêzetir ne. Zor. Li zivistonê Ê ka bermîlek jî nîne ma. Bermîlek û gozê qetî nî. Kak Metîn yanî derdorê gundê çiyayî bermîlek yanî dibîtin kawa wergirtiya ne. Axir nav bajêrî de kesê bermîl jî wernegirtiye. Kê bermîl wergirtiye? Kak Bilbil nike min limona ez werkem bermîlek du ber sê bermîl jî têra yê me gundî naket her malê. Rast. Bizanê deverê çiyayî ne û here dora bira dê te girin. Şeş heyva bê mehkeme. Û ne çareseriye tu biçî dara bibirî. Axir wekî gotî me yê kirî ku darê di me şîn bin jiyan çêbîtin. Me nekiriye ku dara birîn û eve ne çareserî yanî ez nabêjim. Ma ne nabêjim heta çareserî nîne. Çareserî nîne eve. Tu xebatê xwe pîş ke. Xebatê girtî şeş heyva êdî bira gazê bene feqîrî. Gaz Da dara nebirin. Û hişta têt. Hindî min bîre her dibêjîtin dê çê bî. Zor çe. Emrê min 20 sal e. Eve 20 sal e dibêjin dê çê bî. Emrê te Ez bar nekim çê bî jî çimku ez dim emrê min pitir 20 saliyê lê hat. Îşallah çê bî. Zor zor spas kak Metîn. Me biraderekî dî heye hevalan. Kî bû digel me û paşê em dê hewl deyn bersiva deyn ka dê çawa bît. Kak Elî êvar baş. Kak Elî êvar baş. Alo alo. Serçavê min fermo bira. Min got belkî dora ne dora me. Belê. Min got min got nebî dora me dem dibaxivin. Kerem ke dora te ye tu yê taxivî û xelkî guh li te ye û em me guh li te ye û. Min got alam alam van gazda çi gazê di ratiba û gazê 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 û gazê te. Belê. Motey wî de ev gaz qîbelê çi qîbelê partiyê tune ben aliyê wanê ketê tenê. Qîbelê kê ve ye? Min got ev gazê xelkê di behsê gazê û behsê ratiba û behsê filanê û. Ê. Alam alam gazê alakaş partiyê tune çi ma gazê qîbelê partiyê tune ben an qîbelê ketê tune ben anî. Diyar e diyar e te hay ji bernameyê nebûye çimku kesê gazindel hizbeka serek nekîne. Kak Zêrevanî Kak Zêrevanî gotiye ez ê li Zêrevaniyê yê dîv de metîn bû gazinde li hizbekê nekirin yê dîv de mêhvan bû gazinde li hizbekê nekirin Kak Zêrevan pêşmergê Zêrevaniyê bû gazinde li Zêrevaniyê kirîn Evînê gazinde li partî û yan êkekî nekirin. No ew boçûna te ye. Tu wisa tê digehî heval Elî tu wisa tê digehî. Tu wisa tê digehî heker xelkî bernameyî de me di bernameyî de nekiriye stoyê hizbekê, me nekiriye stoyê layenekê, me yê kiriye stoyê wî kesî ew e ku hikûmetê ev rûke hikûmetek ne. No, telefona jî kesê nekiriye stoyê hizbekê, tu yê xeletî. Hevalê berêz tu yê xeletî, me nevêt em tometê bo hîç xelkekê çêkeyn, hîç kesekê negotiye filan hizbê ev rûke Em bijîn bûye eger ku rewş û lê bite heker êk we bêjî dijî ew boçûna wî ye. Me peywendî bila bes bin em dê hindek bersiva deyn hevalêt berêz. Henîka karwan diyar e zorê nêzîkî em bêjîn dadgeha Dihûkê ye. Heker yê nêzîk jî nebît bîştin eve du heyve çend e ez li vê dadgehê. Kabrayek dêtin deh wereqe êkî lê kirîne em bêjîn kêşeyan lê xarîne yan her tiştekê bîtin dihête Dadgehkirin û zîndankirin êkî 40 defter jî çûbin kesekî ajî ne. Heqîqet eve gazinda gelek ji xelka ye. Kak Karwan, gelek cara me xwe hewceyî kesanên wan kesa kiriye ku ewên li dadgehê kar dikin. Bîtin gelek cara em bêjîn bi wê çendî dibêjin yanî eve hindek mîlefa te naçê wî dibêne diyarkirin, eve esrarê xelkî ne, eve dadgeh e, eve tawan e, naçê wî dibêne em bêjîn aşkerakirin çimku heta vê gavê Di êvara badînan de êk kes min neînaye rastî nehatîne, ne wek ku min neînane, min ê daxwaz lê kirî bes nehatîne ku ser dadgehê baxivin ka dadgeh çawa karê rêveçî, çawa berevaniyê li xelkî dikin. Rastî kes ji wana nehatîne, bihaneya wê çendî ku eve dadgeh e, naçê bîtin dadgeh û ragihandin lêk têkelî êk bibin hemî tişt bêne aşkerakirin we dibêjin. Êca wekî ku em ê dibînîn li welatên pêşkeftî jî nexêr. Bîtin kamêreya li ber sîngê dadwerî û mezintirîn keys em bêjîn gengeşe li ser bête kirin û heqê wî bête dan. Heqet mixabinî ve 170 wereqe hû sab sanahî biçin û kesek xwe lê nekete xudaniyê deh wereqa jî li êkî bin bête zîndanîkirin wekî ku te gotî wekî lastîkê ye. Mixabin welatek heta vê gavê wisa bi rê ve çît ku wekî tu dibêjî kêşe tê de wekî lastîkê bin tu bi şeydê bi xwe bey tu ne şeydê ji te çît. Evîn Xan bîştin gelek supas bû te û xizmeta te. Evîn Xan çi supasî pê nevêt eve ergeke heqîqet ergeke heker em bişîn bû hewe xizmetekî bikeyîn û em memnûnî teweyê xweş dibîne. Rast e gelek cara mêvan tên û gelek soza den û tu dê bînî derkev bes tu piştrast be çi Polîs di destê me de nînin ku em bêjîn em cihekîn te vê te nevê tu dê hûkê heke tu nekey tu dê beramber vê axiftina xwe yê tawanbar bî û dê tu hêye zîndanîkirin yan hêye lêpêçînkirin. Me jî got gelek kes sozê dihin lê piştî hingî çi lê diyar nabît û ev kese kî ne wekî te gotî ew in yên hewe dengê xwe dayê û me hemiya dengê xwe dayê û me hemiya rêyan bû kirî û heta dîmayê vê gavê ev welata yê ku em dibînîn û hîn hemî gazindê ser dikin. Kak Zêrefan behsê Du mûçê di xwe diketin û dibîştin xedre li me hatiye kirin ev kesê ku vê gavê neşên herêmekê bi rêve bin bîştin bi heke sibahî bûne welatekê serbixwe. Axir dê çawa welatî bi rêve bin heker hîn herêmê bi rêve nebin bo çûna wî ye ku eve neşên herêmekê bi rêve bin neşên welatekê jî dewletekê jî bi rêve bin. Bîştin du mûçê di min yê li zêrevaniyê yanî bîşt ser hêza zêrevanî ve girêda bîştin ne du mûçe çar mûçe yên 2014 2014 du mûçe, 2015 du mûçe, 2016 jî bêtin şinî me heyva 11 wergirt, heyva 12 me wernegirtiye. Bîştin parêt me hatîne xwarin û ez daxwaza parê xwe dikim. Ev e bû çûna wî ye, wî yê we gotî û em jî lew ma bi vî şêweyî digehînne heweyên xweş divî. Kak Mêhvan behsê gazinda gazê diketin, yanî heta vê gavê gaz nîne bîştin Belavoka gazê yan em bijîn dengobasê nebûna gazê li bayî pitir yê berfireh bûy. Ba çend heye, hewa çend heye gaz xirabtir ev dengobaseyê nav xelkî da belave bûy. Wekî me gotî mixabinî ve henî bît eve tiştên serekî bin yên hebûna jiyaneka xweş a xelkî ku ev rûke xelk gazinda diket. Bawer bikin min diviya Xelkî hemiya peywendî kiriba destxweşî heba bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Destxweşî heba bo layenên siyasî. Min nezanîba dê çawa bernameyê bi dîmayê kînim, hindî destxweşî heban. Nexweştirîn tişt ew e ku êk gazindê diketin. Gazinda wî jî ya cihê xwe de bî. Ez vê gavê vê gazindê digehîn me kê? Serokê Civata Parêzgehê bigire me yê mêvan kirî. Rêveberê gazê. Nehatiye û belku peywendiyên me cab nedane. Rêveberê, em bijîn serokê Lijna Sotemeniyê li Civata Parêzgeha Duhokê çend cara me peywendî pê kiriye ku bêtin cihekî wisa bi rûyîn te xwarê, heqîqet nehatiye. Yanî wî haletî ez jî nizanim çi bikim û ez zanim ev e texsîriye jî çunku min divêtin vê bête vêrê ewa xelkî biketin, xelkek bibînîtin, xelkek pisyarê lê biketin, xelkek bizanît ka eger çi ye ku gaz nîne, boçî îhtiyatê xwe wernegirtiye ku ev ku gaz hebîtin. Kak Metîn behsê em bêjîn her ew jî behsê gazê diketin bêjtin ev êk heftiye me serê xwe neşuştiye çunku kareba giştî ya hikûmetê nîne û heker gaz jî nîne û tu têlefonê bo tirimbêleka gazê bikey pîkemê ew ê difiroşîtin dê wê gavê hêtin li defte amade bît pisyar lê bike tu li kîrê tînî bersivê didetin panzînxaneya tijî ye madem panzînxane hebin Paşa hikûmetê bo çî nebe pisyara Kak Metîn ye. Hevalêt berêz em dê peywendiyê tewe wergirîn lê birader dibêjin rêklam e û navbir e lewma em dê çîne navbirê. Paşî dê timamiyê deyne êvara badînan û boçûnên wan hevalan jî ewên ku dîdara de derkeftîn. Gel me bin em id gel weyne. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. Temamiya êvara badînane hevalan birader li ser hêlên peywendiyê ne dê wergirîn paşî dê gengeşê keyne piştî wergirtina peywendiya. Babê Amedî êvar baş. Babê Amedî. Kekê Bilbil çi hale bira? Serçavê min zor zor supas. Wate baştir û xweştir Kekê Bilbil. Memnûnê te me Babê Amedî. Fermo. Bira em destxweşî li te û bernameyê te dikin. Zor zor supas dest xweş bo te jî. Xwedê me pê xweş e çend dem te heye hinî dîke jî zêde bikey. Belê. Û her hevalekî rexne jî hebî lazim e tu pîrekî sere wergire. Zor can e. Me pê xweş e jî destxweşê te bikin û bernameyê te bikin her kesekî rexne jî hebî lazim e tu mirovekî fire bi. Belê wellahî ez hez dikem yanî heqet zor zor sopas bû te babê Amedî min nevêtin tenê rastî em bêjîn tu yê başî û dest xweş bû te min divêtin em bêjîn ê ku du filan kes babê Amedî heval bilbil heval filan kes xeletiya te eve ye yanî mirov beşer e tûşî xeletiyê dibît bo bo çakkirina mirovî rastî mirov pêdivî hindê ye ku kesên wekî te bêjine mirovî filan cihî tu yê xeletî xwe dirist ke û eve dê bîte em bêjîn mezintirîn tac Bûse serê her êkê ji me. Belê, belê, belê. Belê. Belê, baş e ma kî berpirsek ma te mêvan nekire. Wallahi nizanim li dihûkê ez bêjim kes nema me neyînayî illa kêm kêm nebin. Belê. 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 Belê Dubare sêrwa destxweşî te û bernameyê te têne zor spas. Zor zor spas bo te memnûnê te me. Kak Îdrîs êvar baş. Memnûnê te me. Bi rastî tu nike mirovekî hêjê der her kesekê êvara badînan vediket tehketê. Dengê te yê nerm û ew dengê te yê vekirî yê ku her rehnekê em de xweşiyê li te tên ew bîr û şên te heyîn û ew bernamê tu pêşkêş dikey. Ew jî şindê têtin ew heval ew birader û peywendiyê me dikin destxweşiyê li me ke wexta em bernameyê de kuştî de dike. Em bînin bira destxweşî bo bernameyê êvarê badînan e. Ev e. Wekî jî bi rastî gelek bîr û boçûnê yê cuda û cuda yanî bêyî cewazî bêyî tu hemiya mêvan dike bernameyekê yê heme cûr e bernameyeke şiyanê xwe yê diyar kîn balke û hawlatekê por jî sehf ketê ez çi dizanim ev ê bes ez bînim û behsê dîsensê de fetihî û pêr û betra pêr û kengî û yanî Mane wê vî bernameyê xelkekî bi kêr hukûmtî û fayde jî cê kirin. Bo çî fayde jê dike? Çunke yê tenduristiye, yê komelayetiye, yê siyasiye, yê her yê hemî heme cûrê, yê hemî layenê ye. Ez benim dê em destxweşiyê li te dikin. Belkî tu kes pêşniyarekê dikî. Serçavê. Belê. Belê, Eger belê. mecal hebî. Kerem ke, kerem ke. Ya yekê eger tu hinde cara belê hindek rapor jî gel bernameyê hebin. Hindek rapor jî gel li ser bernameyekê hebin wextê tu mesela xîlalê hefteyekê dibîjî pêncşembê filan bernameyê pêşkêş keyin. Eger çiyanê televîzyona badiyan hebîtin biçîtin meselen çavpêkevtiyê gel hindek ew ê ku bi FIBAyê de şaraza an meselen li ser wî wê raportek kir dî fî Girêdayî wî babetî bin. Muqedîmekî pêşkêş ke dê bername fitirê xwe dibîtin. Ew ê. Tu eger hinde cara ev hevalet Salê an du sala kamil peywendiyê vî bernameyê dikin. Heke hindek ca tu hindek ji wan jî mêvan key. Ne îla ku yek tenê bî. Te wek grûpek du, sê, çareka ew jî bîr û bûçûyê dixol ser hindek babet te destnîşan kir. Ev jî di cihê xwe de bîtin. Belê. Belê. Wan destxweşiyê li te dikin û zor spas. Memnûnê te me zor zor spas. Heval me peywendiyek heye kak Mazin êvar baş. Kak Mazin fermû bira. Kak Mazin. Kak Mazin demê me yê çî teker eziyet nebît. Kak Mazin hevalan biraderekî dî wergirin dengê wî nahêtin. Kak Ebdullah êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kak Ebdullah fermo bira. Êvar baş. Baştir serçavên min kak Ebdullah kerem ke bira. Belê destxweşiyê te were te dikim. Memnûnê te me bira herî sax bî inşallah. Destpêkê ez şanazî bi hebûna kesekî wekî te dikim û bêjerekî wekî te û rojnamevanekî wekî te dikim. Kozana xwe madî dikim ji bo xizmeta hawelatiyan. Memnûnê te me bira. Mixabinî ve ku dibêjin ev ê têne stûdyo berhev dibin ji stûdyo de rengekî ne ji derve jî rengekî ne. Rast e. Û heta neke hikûmeta herêmî bi hîç rengekî xwe dikêşe di xelkî nekir nexwe dan. Yanî ev e zistan ji ber û pitir bi heta neke baş nebe. Yanî ev reke em berê xwe dikevin civakê xwe bi giştî em bi renge 200 mal, 300 mal, hezar mal hebin neşên zorên ne misteşfa jî nebûna mûçeyê baş e xelkek pareşkî ve dimîtin. Tê heyva mûçekî. Hikûmet wesfa miletê xwe dide bi cihê xwe ve, çawa mirov tavî de bi ji bo tavî jî tu wesfa miletê xwe dide bi cihê xwe ve. Yanî heke hikûmetekê pêk nedîtin, 5 milyona xwe dan ketin, ew dê çawa şêtin herêmekê xwe dan ketin. Rast. Zor zor spas bo te hevalê berdewam kak Ebdulaş Akrê heqet tu jî ji hevalêt berdewamî û kak Idrîs û gelek hevalên dî. Kak Şivan êvar baş. Serçavê min zor zor spas kak Şivan. Berî bêneke biraderekî telefon kir got ser wan meselê seyara û kirîn û firotina û pareyê gewnî. Belê yekî ji hevala peywendî kir belê. Belê. Bêjin a berî şeş heyva me dawet êkî kir sera sarok me sareka da êkî. Belê. Me dawet lê kir me danî me mecbûr me danî çunku me sara bi tehlîl kir. Wila telefon kir Gotî were porê xwe ber mal. Min got mal kî ve? Gotî ew yekî kê. Dî telefona xwe min pêşeş telefonek kir heta em geşte mala wî. Piştî em çûne mala wî. Belê. Wela rabû asfir bûne me. Min nezanî wê li xiteka qanûnî gerî. Belê. Roja paştir jî hate mehkemê gotî ev şexsiyeke dewer bê mala min û de'wa porê xwe diketin û tehdîd jê min kirin. Te halê me reş sê hewza em mehkûm kirîn û sê mey me jî mexra me bi. Belê. Te malê me ve. Zor. Erê wala. Wê yawel me yawel me bi te bi bi sara cî sara kerî yeka jê wala dewne bes dawel me nekiriba. Zor cana. Dawel me kir te halê me re em nûke jê mal û şermezar dê derkevît vî babetî de yanî ew dê dawêl te ket û tu dê hîvya lê key û tu dê para jî dey bes dawa xwe saqit ket. Erê wallah. Eve vê gavê bûye hindek wekî nerîtekê. Belê. Min dawalê kir sera pare min got sara de hakimî jî got madem sara lazim e dawa me danî. Kabra jî pê çî jî bira sara mavî ew mirove bira ehşar e. Bes me nebe mavî bijî. Zor. Piştî me dawa lê kirî teblîx got çû em malzanî xwe ala saz çî mutteham e. Telefona kir got bira were em dawa xwe saqit ke. Were pare xwe be min jî got hûn pare ben paş dawê. Zor sen. Malê dît malê min behza telefona wî kir heta derişme mala wî çûna ber dergeh mala wî. Got bira tu dawê min kir min got erê wala. Got ko tu li nêrî navay û hindek axivî seqet jî got me min got na mişkile mehkeme me bira wî. Zor Ji ber roja tebliğê min hat bi dera tu tî lazim e tu vê xwe radest kir. Zor çi. Ji me got ev mesele çi ye ko kê dawa li min kiriye. Çima beramber hakimî destê min kelepçe kirin ez birim tewqîf kirim. Piştî hewlekê mehkema min hat ez şevê mehkûm kirim. Piştî min îfadê xwe dan Got tu şeva dergê filan kesî te got parê me hene û tetehîlê lê kirîn. Mixabin êkê ku ku başiyê biketin vî vî şêweyê serederî gel bête. Mal û parê xwe ba parê te hazirin. 133 wereqa bûn. Û min sê merivê dijî dan. Û sê roja kor bûn û ez hor nebe. Û destxweşî baran bikin dikan bes ez hestem carekê bila ev meselen Muazzefet resmî ne an dadwer ne hin bes parêzer rêketen yanî heke hûn mezûm ken daxwaz kene wêre rêketen parêzer heqê bên. Zor can. Medet qanûnî ne pişe mulaheze dibene şe'bekê xwe xelkê badî ne. Zor can. Û em cahilin hew wekê bijî me şixulaya nizanin. Zor can e zor zor spas bo te heval Şivan. Zor zor spas bo te kak Şivan. Dê peywendiyeka dî wergirîn. Kak Azad. Fermo kak Azad. Kak Azad fermo bira. Êvare baş kak Bilbil. Baştir se serê min. Serçav. Zor spas. Destpêkê destxweşiya berêzê te dikim. Ku bi rastî te çi ye yanî rast e kak Bilbil yanî wekî behs bikin ku Badînan çat çi ye bi rastî nek devera Badînan sinûrê jî derbas dike deve Şêx Xelek şahidî serin dide. Bez ê min berê xwe de ye kak Bilbil. Min viya bo berêzê te eşkera bike ku tu wekî ragihandinkarek gelek li bernameyên siyasî de gelek kesatiyan mêvan dikey û bi dax ve lê dezgehên dîn ragihandinê jî derdikevin wekî kak Abdullah da berêz amaje pê kirî û çend beşdartiyên din jî. Bi dax ve li şaşeyên HD, li televîzyonên HD derdikevin û axiftinên wan jî HD ne, besê wa em rê waqe de di xizmeta xelkî de axiftinên wan reş û spî ye. Li vê rê li qesdê min de çi ye kak Bilbil? Yanî wekî xibretê berêzê te. Yanî dê berê xwe dê li beyna kesayetiyên siyasî li derkeftinê de Li î'lamê de bes li emrê waqi' de bo xelkî de î'dam e. Yanî ew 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 têbîniya bi geh de hemî çîn û taxên siyasî li civakî li Herêma Kurdistanê ku peyama peyama wan bo aliyên siyasî birayetî bi dûr bê ji bargehîkirina aliyên hizbî. Di berê xwe de te çend kesayetî berêzê te mêvan kirine kak Bilbil. Eve niha gelek heval peywendî kirin ku meselen gelek pirsên wan li gazê ne, li xedematê tîne, kanê çareser kanê, kî ji partiyê siyasî ye, bo çî li xwe lê nakete xwedan. Ji ber hindê wekî erebî dibêjin, bijêt eşşekwa înde xeyrillahi mezelle, yanî bi dax ve, yanî tu şekwayê xwe bi ji bilî dev Xwedê mezelete bo însanê. Bo çî siyasî ne şiyane pîçe qudwetiyeta xwe li beşeriyetê nêzîk bikin. Eve hemî Herêma Kurdistanê derdinde û hemî jî jê berpirs in. Kak Bilbil. Bila çi partek ez hemî gava amaje pê dikim. Ji Xaneqîn heta Zaxo eger birayetî ve hizir bikin Cîr ji ji berjewendiyên siyasî eve rewşa hevwelatiyên Herêma Kurdistanê nabit û destxweşiyê dikem. Hêvîdar im kak Bilbil rast e şaşeya Badînan Sat HD nîne bes eger siyasî derbikevin li şaşeyên HD de bila li waqe'ê jî de xwe bikene siyasî nek bi reş û spî derkevin ber çavên xelkî. Zor zor spas kak Azad hevalê berdewam li Silêmaniyê. Heker me peywendiyek hebît hevalan dikeyne dîmahîk peywendî paşî me axiftin hene biradera geleka peywendî kiriye. Kak Kovan ji Akrê êvar baş. Alo. Kak Kovan fermo bira. Silav aleykum. Aleykum selam û rehmetullah fermo bira. Çawanî kak Gul baş î? Serçavê min zor zor supas. Destxweşiyê te dikem li bernameyê te. Memnûnê te me bira. Belê ewla min daxwazek hebî kak. Serçavê min fermo. Min got eger te bernamek. Pêşkêş kir bo ser evîna nûke û ya piçk û kure nûke. Belê. Her ev hebû kak Kovan. Belê Adem memnûnê te bîn. Serçavê xwe pê hewal dayî. Zor zor spas. Me peywendî bila bes bin hevalê berêz heqet min viya pitiriya peywendî ez wergirim lê demê me hind xwest û hîn me biborin ku em bijîn em şiyayîn hind peywendiya wergirîn. Yanî biradera ew ên ku me dîdara de dîtin yanî hindek kes ew in ku şofêrên teksî ye, hindek kes ew in ku dukandar e, hindek kes ew e yanî ku kasib e û heta dîmayê. Diyar e ku jiyan lawaz bûye. Yanî kak Azadî heqîqet tiştekê gelekê law got ku ew jî heger mirov bes bêtin xwe hewceyî Xwedê biketin ema hewceyîkirina mirova bîtin tiştekê rezîl bîtin. Boçî layenên peywendîdar, hikûmeta herêmê yan her layenekê dî we nekiriye ku ev rûke xelk xwe bi cey kesê neke, temaşûl û jiyan bi asanî bi rêve biçît û jiyaneke em bêjîn zor aram bît. Heker nebît, bila bêjine xelkî nîne û vî şêwey nîne bi rûn û aşkira. Her kesekê peywendiyê dike dê bêjîtin pa bira me gaze hey, heqê wî ye, yanî yê dibînîtin, yê tête gotin, hinde bermîlê di gazê di vê heyvê de çûn, îca bi milyona û belkû zêdetir, hinde pare niza çû kîrê. Du roja boriya filan erdî peqî yan kêşekî da çabû em hindê xisare bûn. Baş e pa ew 28 rojê dî parê wê çû kî ve? Yanî ev xelkeke gazindê diket heqîqet. Êkê ji biradera em dê êk êke vê rahêm. Kak Elî bû behs kir ku boçî navê layenekê siyasî îna min nevê navê kesê bînim. Nexêr. Hîç ev kesê peywendî kirî navê kesekê neyîne û heker navî bînî jî ew bo çûna wî ye. Bes me rêk nedaye kesekê ku layenekê tometbar biketin, layenê dî bikete em bijîn hemî tişt û layenê dî fî sifrê biketin. Nexêr, em bijîn bername armanca bernameyê ew nîne ku em kesekê tometbar bikeyn û tometê bo kesekê çêkeyn û xwe herî baş bibînîn. Nexêr, bername ew e ku xizmeta xelkî xirê biketin. Babê Amedî bêjtin demî demê tu kesekê pey em bijîn vêtin tu pitir rexnê li min digirîtin ku vêtin pitir sîngê te yê vekirî bît. Heqet ez memnûnê te me û Hindî yê vekirî dê hewl dem ku pitir jî sîngê me yê vekirî bît û pitir em bişên digel hewe em bijîn wekû êk bîn yan digel êk bi gunçîn digel êk û du bişên xizmetê bikeyn û ez memnûn im jî rastî ku te ev rexne li min girtî û ez hez dikim jî hevala herêkê rexnek hebû rastî girt bû zor baş bû lê tiştê herî cihê dilxweşiya min ya babê Amedî ew bû tenê hosa bi kurtî dibîstin herê bira ma kesek maye ku te neîne wêrê yanî Hemî te yê t'înay û çi diyar ne. Ez jî pisyar dikim û ez jî dibêjim, herê bira ma kesek ma ku me neyîne vêrê û xelkekê peywendî pê nekirbît, heger mabin jî bawer bikin li tibilên destekê naborin. Yanî jiyan ser tibilên destekê bi tenê nemaye. Yanî he evên vê gavê gazinde kirîn, ew hemî me bi du sê carkî û sê car carkî dinay. Kare bît, gaz bît heta dîmayê me yê t'înay. Cade û rêk û ban bin, saxlemî bîtin heta dîmayê me hemî yê t'înay. Boçî çênebû? Nizanim. Dê çê bît ev rûke sibahî çênabît. Dê bişê dê çê bît çênabîtin. Kak İdrîs hevalê berdewamê bernameyê zor zor sopas bû te biştin. Hêvî dikem ku hinde cara raport hebin di bernama de zor tiştekî cihê xwe de rastî ez dê gehîn me rêveberiya bernama bi rêveberê Badînan Sat û daxwaza hindê jî diket ku hinde cara hevalên berdewam ew ên ku peywendiyê dikin pişikdar bin bernameyê de heqet cihê hindê ku mirov ser rawestî çimku hindek heval hene Berdewam in digel me çend em xwe amade dikin ku dê bernameyê pêşkêş keyin ew jî wekî me amade ne ka bizanî dê ev rûke çi bîtin bo yekê ku pişikdar bîtin û pisyarê bigehînîtin. Kak Ebdula jî heman dem de dibêjtin hindek kes mixabin yanî stûdyoyê de rengeke û ji derve jî em bêjîn rengekê dî ye ev kesên ku tu mêvan dikey. Kak Şivan behsê dawê diketin yanî rastî dibîtin ev rûke ez nabêjim wekû nerîtê lê hatiye bes ya dibîte tiştek Belav bûy nav xelkî. Gelek cara tête gotin li xelk li ciha bawer bike roja xwe dibe, roja xwe dibe li be derê mizgeftê kabrayekî milê min ê girtî ev haletê te kak Şivan yê bo min diyar kirî ku yê bi serê wî hatî êkî em bêjîn hîleya lê kirî êkî parê wî yê xarî turumbêla wî ya lê wergirtî yê çûye mehkemê dadgehê kabrayî belkû turumbêla lê wergirtî bi defterekê û heta dîmayê kabrayî pê çêdibît heyvê 20 hezara bidet 50 hezara bidet. Çawa dê ew bîsizara xilas bin? Axir ev ya ji devê eyalê wî înaye derê. Boçî heker parê hikûmetê bî dê wê gavê bû devê te nevê dê dey yanî heker berî sed sala jî deynekî hikûmetê li te bîtin wextê tu çî. Miamelekî bi rê ve bey, tu dê dey eve hikûmete wekî ku em bi kurdî dibêjîn axevneka cadeya hikûmet bijîn kêrîşkê bi erebanê digirîtin, bijin aha li vêrê ez girtim. Kak Azad behsê layanê siyasî dike dibêjtin wextê li televizyonên HD de derdikevin axivnên wa HD ne bes wextê li cadê tu dibînî û kiryara wa nexêr televizyona reş û spî ye. Mixabin yanî ev tişte hebî tu xelkek hosa bînî. Kak Azad êkiş bîner û peywendîkerên me yên berdewam ên bername ye. Zor supasî wî ye. Badînasa jî bibîte HD û nebîte HD jî xizmeta berdewama wî ya ser milên me em dê pêşkêş keyin. Ka ku van daxwaza hindê diket ku em bernameyekê çêkeyin ser evîna vê gavê. Heqîqet di vî biyavî de ka ku van bîtin wekû êvara badînan yan em lê bêbar bîn. Bît me kesek heta vê gavê neyîna bît ku ser evînê baxivît û evîna vê gavê ya çawa ye û yan boçî Ne ya baş e û yan ew xalên lawaziyê navbeyna kur û kiça çi ne ku negehine êk yan evîneka mijîn ta radeyekê ne durist digel êk û du encam dayîn. Dê hewl dayîn heker êk hebîtin vî biya vî dayê me levan bîtin em dê mêvan keyin û bi çavên xwe û dê xizmeta heweyên berêz keyin. Hevalên berêz peywendiyên hewe xelas li vêrê me peywendî bes in. Tenê min viya rastî di vî bernameyê de nameyek bîtin bo min destpêkê û paşî bo hemî hevalên me û bo badînansa jî ku heker me xaleka lawaziyê hebît em ser kar bikeyn bo wekî ew xala lawaziyê bibîte xaleka başiyê û pitir xizmeta heweyên berêz bikeyn. Em dê hewl deyn ev xalên hewe gotî hemiya em ser kar keyn û êvara badînan û badînansa di bernameyê me jî dê berdewam bîtin heker Xwedê emir da me, heker Xwedê hînîn bîner jî kirine piştevanên me. Em dê di berdewam bîn. Min divêt ez supasiya hewe hemiya bikem heqet li dîmayê ku hîn bînerên me neyên berdewam. Min divêt ez supasiya hemî hevala bikem ku berdewam di gel me twast kên. Bîtin gele cara heta axiftina em bîjin piçek reqtiriş devê mirovî derkevît bîtin ew jî bi hukmê şûliye û kariye di gelê ku di ku mirovit gelek wastî lê ez lêborînê şova hevala vêrê jî dixwazim ku heke carekê min dilêkî hêla bît lêborînê ji hewe dixwazim bînerên berêz ku heke carekê ez neşiya bim Ya hewe vêt em gehînim, çimku wekî me gotiye em jî mirovîn bît hinde cara xeletî hebît yan ewa hewe divêt ez neşêm bi gehînim çimku di şiyanên min da mezintir lê bêt. Her çawa bîtin em dê di berdewam bîn heker hîn di gel me di berdewam bin û pêşkêşkirina êvara badînan bîtin kêmtirîn xizmet bît em bişên bo heweyên berêz pêşkêş keyn. Heta em hîn û xelekeka dî ji bernameyê êvara badînan jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Mala we her û her ava.